Duh roja Yekşemê li bajarê Batmanê yê Bakurê Kurdistanê nêzîkî 200 kesî ji penaberên Rojavayê Kurdistanê daketin meydana heykelê dest li navenda bajêr û mêtingek li dar xistin û kuştina mirovên sivîl ên Kurd li ser destê artêşa Tirkiyê şermezar kirin. Di mêtingê de ku bi beşdariya çend rêkxistin û komeleyan birêve çû, pankartên bi Kurdî, Erebî û Tirkî hatine bilind kirin û wêneyên kesên canê xwe ji dest dane yan jî birîndar bûne hatine bilindkirin û çend gotin jî hatine pêşkêşkirin. Her wiha navên 18 kesan ku 12 kuştî û şeş birîndar bûn hatibûne belgekirin. Di çend mehên borî de bûyerên kuştin û birîndarkirina hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de zêde bûne. Herî dawiyê jina Kurd Suad Derwêş diya du zarokan canê xwe li aliyê Şirnexê ji dest dabû û ciwanê 13 salî Elî Ebdilxenî Taha her du çavên xwe jî li ser destê leşkerên Tirk wenda kiribûn. Belê li ser ew bûyerên ku li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê çêdibe ji Tirkiyê Guhderz Temir endamê Tevgera Ciwanên Kurd li gel me ye. Kek Guhderz êvar baş çi yanî meselen hûn weke Tevgera Ciwanên Kurd yan jî partiyên din, tevgerên din, rêkxistinên sivîl kesên ku ji nêzîk ve vê meseleyê re mijûl dibin çawa dikarin rê li pêşiya wê yekê bigirin ku êdî kes li ser sînor neyên kuştin? Belê êvar baş bira me ser ev karên bû bi rastî me dokument kirin gelek haletê kuştinê wan sal 2012 du kes hatin kuştin di 2013 de pênc hatin kuştin 2014 di van çar heyva tenê di pênc hatin kuştin û ew ciwanê bû her du tavê xwe ji dest dane Elî Ebdixenî bi rastî Gelekî şidandin Tirka di vê dema çûyî de. Ji ber wilo me jî me wek tevgerê me bang derxist û ser banga me me li du mîtîng li du bajaran me biryar da di eynî rojê de em bikin. Saet yek me li Batmanê kir û saet sê jî me li Stenbolê me kir. Li Batmanê Komela Mardîn bi me re beşdar bû. Bi rastî li her du aliya jî me eynî gotinên bi erebî û tirkî û Kurdî me nivîsandin û me wek kongreyek rojnamevaniyê me li dar xist. Me gotina xwe gotina dirêj jî me bi tirkî şand û me da partiya AKP'ê jî me da partiya AKP'ê soz dan me ku em bigihê ku bigihênin ji me re serokwezîrê Tirkiyê ji ber em ev dergehên sînorî ê li herêmên erebî distên hêzên ereb de vekirî nimîne ezazê Cerablûsê wan bixabin ê aliyê Kurda li aliyê Rojavayê Kurdistanê distê Kurda de girtîne. Ev tefrîqa hanê bi rastî ev tehdayê gelekî mezin dike li miletê sivîl dike. Ev milet direve ji ber gepananê xwe direve, ji ber mestûrmeta xwe direve direve û Guhdarz, min ê ev bipirsiya meselen we me we ev meş û ev xwepêşandan li Batmanê çêkir. Batman muhafazeyeke Kurdan ya gelekî mezin e lê bi qasî ku me di vîdeo de dît hejmareke ne ewqas zêde di vê xwepêşandanê de Cih girtine gelo meselen partiya BDP li wê derê heye, partiya HAKPARê li wê derê heye, partiya HDP li wê derê heye, gelek komele û rêkxistinên sivîl yên din hene. Wan çima piştgiriya we nekirin? Yanî meselen çima hûn bi hezaran kes daneketin kolanan? Bi rastî mixabin yanî me me ji hemahengiya Sûriyê xwest, me ji Îtîlafê jî xwest beşdar bibin. Bi rastî gelek dirûwê me rawestiyan û ev kar ne dirûst e, ev yekem car ku em şermezar bikin karê Tirkan li erda Tirkan şermezar bikin û em penaber in, ev kareke xeternak e, geleka qebûl nekir û gelek newêrî bû me mixabin yanî li Batmanê li Batmanê nêzî 10,000 penaberên Kurdî Rojava çêbûne, bi rastî me berî çar rojê beyanname derxist, me helmetî we jî kir, mixabin milet milet Çima newêribûn Guhders yanî Ji çi ditirsiyan yanî newêribûn çi yanî mebesta te ji gotina newêribûn çi ye? Ji hikûmetê ditirsiyan ji çi ditirsiyan yanî sedema ku tevlî nebûn çi bû? Gelek jê tevlî nebûn ji hikûmetê tirsiyan ji ewlekariya Tirkiyê tirsiyan ku bên wana bigirin û wa sinir dijî bikin wa dervê sinor bikin vegerînin Rojava bêjin çima hûn şermezar dikin me protesto dikin Tirkiye tenê pirsa dawê ji te bikim Guhdar ji bo înformasyon û agahiyan em bizanibin Tirkiye Xelkê derdixe yanî xelkê li Sûriyê vedigerîne de ji derdixe derveyî sînor. Îna kesekî venegerandî kesê ku wa digir ser sînor wan vedigerîne wan vedigerîne kes ser sînor wa digire wekî dî kesekî kesekî hîn venegerandiye yan çalakvan ya siyasetmedar ya û kesek venegerandiye. Gelekî spas Guhdar Stemir endamê Tevgera Ciwanên Kurd ji Batmanê li gel me bû. Zor spas.